Zaxo li cîhanê bû yekem di encama yek dengiya Kurdan. Ya ku Kurd li bendê bûn bi cî hat. Belê, Kurdan dest da hev û Zaxo li cîhanê bû yekem. Alîgirên tîma futbolê ya Zaxoyê di dengdana FIFAyê de bûn alîgirên herî baş ên cîhanê. Federasyona Navneteweyî ya Futbolê FIFA ji ber piştgiriya wan a ji bo zarokên ku bi penceşêrê ketîne alîgirên tîma Zaxoyê hêjayî xelata alîgirê herî baş a sala 2025 an dîtin. Alîgirên tîma Zaxoyê di leyza Lîga Stêrkan a Iraqê ya li hemberî El Hudûdê de ku 13 Gulana 2025 an hatibû lîstin, bi hezaran pêlîstok avêtibûn qadê û bi vê çalakiya xwe bala hemû cîhanê kişandibû. FIFAyê li ser malpera xwe ya fermî îro ragihand ku alîgirên tîma Zaxoyê di dengdana FIFAyê de bûn alîgirên herî baş ên cîhanê. Alîgirên tîma Zaxoyê di dengdanê de ketin pêşiya hevrikên xwe yên Arjantîn û Spanyayê bûn alîgirên yekemîn li Rojhilata Navîn ku vê xelatê werdigirin. Serokê FIFAyê Gianni Infantino peyamek pîrozbahiyê ji alîgirên Zaxoyê re şand. I congratulate the fans of Zakho SC, whose supporters threw thousands of stuffed children's toys onto the pitch from the stands before their Iraqi domestic league match against Al Bajar piçûk e, lê dilê alîgirên pir mezin e. Serokê tîma werzişê ya Zaxoyê Omer Ferhad piştî eşkerekirina xelatê yekser ji medyayê re axivî û kêfxweşiya xwe anî ziman. Omer Ferhad ev serkeftina dîrokî diyarî yekîtiya çar parçeyên Kurdistanê kir. Wî diyar kir ku ew bi FIFAyê re di nav pêwendiyê de bûn, lê encam ji bo wan jî bûye surprîz û got: Ev hest nayê pênasekirin. Me berê bi FIFAyê re hevdîtin kiribû û em li ser pêvajoyê axivîbûn, wan hinek agahî ji me wergirtibûn. Lê me niha bi daxuyaniyê re fehm kir ku em bi ser ketine. Em xelatê diyarî çar parçeyên Kurdistanê dikin. Omer Ferhad destnîşan kir ku ev serkeftina cîhanî ne tenê ya tîmeke werzişê ye, ev nîşana yekîtiyeke berfirehtir e. Omer Ferhad serkeftin diyarî yekîtiya çar parçeyên Kurdistanê kir û spasiya her kesî kir ku di pêvajoya dengdanê de piştgirî daye alîgirên tîma Zaxoyê û dengê xwe dane wan. Hevdem teviyê vê serkeftinê, kesayetî û berpirsên Kurdan jî kêfxweşiya xwe nîşan dan û pîrozbahî kirin. Mesûd Barzanî alîgirên tîma Zaxoyê pîroz kirin û got: Ez hemû xelkê Kurdistanê û alîgirên tîma Zaxoyê pîroz dikim. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pîrozbahiyê li Yaneya Sporê ya Zaxoyê kir. Ji ber ku ji hêla FIFAyê ve wekî baştirîn û bibandortirîn alîgirê cîhanê hat xelatkirin. Ez hemû xelkê Kurdistanê û alîgirên tîma Zaxoyê pîroz dikim. Serokwezîrê Hikûmetê yê Herêma Kurdistana Mesrûr Barzanî jî xelata alîgirê salê ya FIFA ya 2025an li alîgirên Zaxoyê pîroz kir. Bêguman yê peyamên pîrozbahî yên serok û serkirdeyên din yê Kurd jî di rê de ne. Ji hêla Zaxoyê ve jî cejn û şahiyek, tîma Zaxoyê amadehiyên mezin kirine û deriyên stadyumê ji bo hemû xelkê Kurdistanê vekirin. Pîrozbahî li alîgirên Zaxoyê û hemû Kurdistanê be.